Bi rastî em e tewasilê me bi lijna sîbaqatê cizê Xiyûl Erebiyê li Cezîrê de hebû. Em çûn cema Meriya xwe ban xist me got va me tiştekî wilo vekin ka mamoste em ji kur karin peyde kin ka merbat li kur hene. Rabû navê çend merbata dane me. Em çûn Meriya xwe bi cemaetekî xist ew xwedî hest bûn wextê ji biçûkanî de bûn. Me ji wan pirsî me got xwe va tiştekî wilo me vekin. Ma hûn karibin mesen perwerda bidin millet. Rabû walla kêfa xwe anîn. Koçê êl cem jî Ehmed El Herbî muderib mutemed li cina sibaqatê Cizîrê de û xwedî hest bin û merbata wan heyî merbet El Herbî li Xiyûl Erebî li Esîlê heyî û berê ana Libnanê jî kar kiribû di mezraa hesba de. Ew birê xwe her du li cem mamoste. Belê yani piştî lokolînê we ev navend we vekir. Mamosta Aydin em bên cem te jî em ji te jî hin bêhtir nas bikin li ser navendê. Di proseya perwerdeyê de di dema ku kesê ku berê xwe dide cem we perwerde dibe. Hûn çi dikin? Erkê we li wir çi ye? Bi kesê ku wa perwerde dike yan em jî bêjin bi mamoste re. Em mewcûd in li wê derkê, em telîmat didine wan ke heger xetayên hebin, tiştin hebin, em telîmat didine muderriba, em dibêjine wan ke wilo wilo û berê bernamecek li cem me heye, em li ser wî bernamecî em dimeşin. Me xûzen ji war anîne û me wesandiye cezmena jî, me ev nake wesandine ji ber selametê. Û kesê ku wa perwerde dike, em bêjin ji aliyê pisporiyê ve, pisporiya selametê ji li cem me heye ji bo bi ji war bêje mînak Ev hespa çi nabe te bi vî rengî pê re têkiliyê bikî? Belê, belê telîmata didê wana kê, tiştê piçikî wilo xeter hebe dibêje wana kê wilo wilo xweşik wa dielmênê ji ber selametiyê.